تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. مشوا وامشوا. مشوا. Abo. Kurêm ka wer wer. Ka zê bi te şêwirim. Abo kerem ke. Bêje abo. Ya Bismillah. Kerem ke abo. Kurêm va siba eyd e û me fitirê xwe nedayne. Belê. Tu dibê em bidine kê? Ê bi Xwedê abo asil tu wî. Ka zekî ji aqilê te de ya asil tu wî. Xwedê kurê min min got em ê dine amê min bi rastî bêhna bavê min jê tê me got em ê dine vîna. Tu dibê çi? Ya bo ev Rebbilalemîn dibê ji ji bidine yekî mihtac, yekî feqîr. Ya bo amê te jî elhemdulillah ev Rebbilalemîn nav dayê de yanî ne hewceyê jê re. Ê em bidine kê naxwe? Xwedê ezim ya bo tê dê xalê min. Xalê te? Erê walla feqîr e û mihtac e. Tê bîra te wextê ku ciya te xeyîdî bû. Wextê ehlê ehlê wê tim mama digot ku bila herê mala xwe xem nakê û xalê te weke dîkî eloka digot na walla ez qebûl nakim. Naxwe ya bo dê kî? Em bidine kê tu dibêjî? Kêfa te ya ka tu dibê kî? Em ê dine Ebû Hanî. Ya bo Ebû Hanî ne li mêş dike ew ne rojî digre welleh elezîm ev fitir lê nabin ya bo. Ê em bidine kê ne? Ê bi Xwedê ez bim hêdê Ebû Xalid. Kî ji Ebû Xalid? Şela vî cîranê me. Ebû Xalid. Ya ma ne par min şîrikatiya wî şekir kir ne hîla gul min kir kesî li min nekir. Çawa ez ê dimê da? Êna xwe ya bo dêkî kapîş. Kurê, Xwedê got ez bim, em ê dine mala amê te. Ê yabo mala amê me, mala xwe henekê xwe bi kî dikin yabo. Doho, doho kurê amê me hat û ê xwe jî anî ji xwe ji me re. Henekê xwe bi kî dikin yabo. Êna xwe mê dine kê? Ez ê ştexaliya talî ez ê bêjme te. Tu divê tu divê tu navê bi kêfa te ya. Feqîrtir ji Ebû Xelîl nîn in. Zilamekî muaqa û zarokî wî na hûr in. Ew ew bi xêrtir e ji hemika. Û bi kêfa te ye jî. Ez çûmê min û talî asil tibî. Ebû Xelîl Wellahî te sîska wê anî. Roya min alem zeîf dibe di Remezanê de ev na qelew dibe bes wellahî elhemdulillah elhemdulillah ya Rabbî goya me mêjî dişixulê. Baş e gelekî baş e ama. Mişo! Va mişo! Kuro mişo! Abo! Te war war. Abo! Ya kurê min bo kirên ji bo fitrê te bidin. Te bila ne abo te wekiland. Wa ciya te berê ez wekiland me ez wekîlê wê me. Ê de xêr e. Û birayê te çûk jî ji xwe ez wekiland me zaroka. Dara we bidin. Hela Ebû Elî. Na birayê Qenco merheba. Ser çavê min gelekî bi xêr. Çawa ne? Elhemdulillah. Kar çi dikir û? Xwedê ku kom gozê çûm wa fitrê xwe zê dima mala Ebû Xelîl feqîr in bila xêra me bê. Xwedê Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî bê rehmet lê bavê te. Min got, êvarê civat li ci min e? Min got, tu ne axir tu jî were a. Xwe neqlad neke. Ê bila bila mişkile nîne. Bila yabo bila. Hinde xêr e. Xêr e înşallah. Ehlen ser çavê min. Hela xalim, hela ser çava xalim. Xudê min gozî şima fitrê xwe dima mala bû Xelîl, Xudê me bû gunaha. Ê mam îçku. Bila xêra me bê. Xwedê qebûl bike. Ji xwe sibe eydê jî Erê wallah. sala 8 sal xêr kevê xweşî be. Xwedê ji te razî. Şol malê? A ew li malê li malê. De başça gina xwe. Ser çavê min ya. Îsal mûsim gelekî baş bû. Lê ji qurbana Xwedê me bû ne ji vî agirê hevane. Te'del geleke hat. De Xwedê xelefê li wa vegerîne. Xwedê wa biewdîne. Xwedê wa biewdîne. Emrê Xwedê ye xweş e. Ametu billah. Erê wallah. Dê berî di sê roja cima Hesekê jî agir gundê me ket 3000 donim erd bûne piçkek. La hewle we la quwete illa billah. De Xwedê wa biewdîne inşallah. Xwedê wa biewdîne. Xwedê xelefê li wa vegerîne inşallah. Amîn. Ka roja we çawa çêbû? Welhemdullah Xwedê qedan wî xilas jî bû. Xwedê bira roja me ewila wê xweş bû. Ez vê taliyê zehmetî hepkekî hebû, birçîbûn, tîbûn. Elhemdullah Xwedê Teala we ew jî qedand. Ma bi Xwedê îsal bi vê rojê nehesiyam jî. Wallah pê jî nehesam ne bi tîbûnê ne bi birçîbûnê Xwedê wekîl biz pê nehesam ebed. Vê germa ha tu pê nehesayî? Erê bi Xwedê. Wallah ez pê nehesiyam. Tu bi Xwedê kî te neht lê anî? Na bi Xwedê. Tu ji xwe pê nehesî Ibrahîm bo. Awil bêje Ibrahîm yo, awil bêje. Ez jî biz pê nehesam. Erê bi Pê nehesa. Vê germê pê nehesa. Zarok no, ka fêkirî ji me bînin law. Na Ebû Elî na na. Xwedê em aciz bûne, em fitirîne hengî me xwariye em aciz bûne. Cê xelet lê me ne çi çi. Li kam koka gilê xînin naxwe. A Xwedê ev rast e. Na na Ev ji gişî çêtir e. Em vê qerojê heleyîstin hema îro êvara eydê em îşev neelîzin. Îşev jê qer. Na na îşev jê qer îşev jê qer. Ey de kêfa wê ya. Na na ne lazim e îşev ne. Kêfa wê bira kêfa wê. Ey de kêfa wê bira. Ka we fitrê xwe dan? Ya xî ma me fitrê xwe hana danê. Ev îro pênc şeş roj me dane fitrê xwe Xwedê ji te razî be me heta niha hêlin. Xwedê vê berê çûme cem Ebû Xelîl rastî min got feqîr e guneha û zarokî wî ne hûr in. Ama min got xêra min e min ev fitrê ha naxwe min dana Ebû Xelîl wella. De Xwedê qebûl bike inşallah. Xwedê ji we razî bê rehmet lê be. Xwedê xwe îsal min genim da bira. Fitrê xwe min kirin genim. Serê şexs sê kîlo genim min da. Xwedê ne genim û ne birinc û ne savar. Xwedê me perê şindî hê reqereq ji we dihat min dana Ebû Xelîl. Xwedê devî giha pişt guhî min. De Xwedê qebûl bike. Xwedê min jî min birakê xwe ne bi sozdar e dewamê bû ser telefûnê pêş dixêr min got ama em her sal didin hevdu fitrê xwe. Xweyo te ê min qebûl kir got min qebûl kir wî jî xwe da min got te qebûl kir min got min qebûl kir min got sal. Walla baş bû. Ne bêje were zafî bike de were bêje zafî. Yaxî walla we dinya xelet fêm kiriye ya cema'a ka baş bû nabêt ku de heye. Çima bira? Baş e. Te ne genim daye ya bû. Berê ya. Xem nake ser çava adatê me ne, teqalîdê me ne, folklor e, ez ne dijî vî tiştî me. Lê ka ev kesê te genim daye de ka wê çikê ji vî genimê. Wî ji xwe re bikin tu sê jî mehîr bira wa. Kuro ya bû şîvek du sê mehîr jê pê de ev tişt ji nav me derketine bavê kurek. Û tu meyzê ez gelkî şerîetê fêm nakim. Lê Ez bim di raya min de bê te hê fitrê xwe nedane, ne tu jî û ne bavê sozdar jî. Qey cîranê te feqîr nînin, sêwî nînin. Bavê Sozdar cîranê wî feqîr, sêwî nînin. Ev çi gotin in hûn xwe va gotina xilas ke Xwedê ji te razî. Wellahî min bi xwe min pere dayne Ebû Xelîl, peretî. Te peretî dayne Ebû Xelîl. Ji Ewropa, ji Ewropa fitrê xwe dişêrin ji bo melûmê te de bê. Fitr ferd e, ne xêr e. Ji Ewropa dişênin dibê bidine hineka ber em wan nas nekin û nebê filan kes jî daye. Tu ber ketî. Ev dist got dê divê ev dist pê nehsê. Beriya du saeta te daye, êvara eydê ye, te feqîro kira ku da kemançê de. Ka wê ji nû re çikê ji wan nakî? Hê, ka wê çikê ji ket êvara eydê de û çi fêda wî ji va pere heye ku te daye? Li wê ji texaliyan bi geleka nexweş bî. Ji ber rastî tehl e.